Lema min navê gundê Jinwar min bihîst ez hatim gundê Jinwar. Li wê derê min jiyan kir. Ez û zarokê xwe ve. Gundê Jinwar pir xweş e. Him ji zarokê min ve him ji min ve. Zarokê min di her zivistanê ez di gund de kar dikim. Çi dayikek ji derve tê em nehesibînin ke ew ji wê belediyê ew ji yanî dûrî vî gundî ye. Em dihesibînin ke xwak me û hat cem me. Ku ev gunda bi xwe aboriya xwe ku bi xwe di nava gunda derdixistin. Mesela em bêjin demê ku yani em roja îro ku dizanin. Mesela em bêjin çawa di dîrokê de ku demê ku enkî demê ku îşte 114 meyê ku jinê jê dizîne û hêdî hêdî jin ji cewherê xwe dûr ketî ema mesela bi rastî jî carek dîtirê ku me dixwest ku jin carek dîtirê têkeve cewherê xwe de. Ê li vi derê herî zêdetir ku mesela em bêjin jin bi ziraetê re mijûl dibe. Ê li vi derê mesela herî zêdetir mesela demê ku jin bi ziraetê re mijûl dibe hemû bi hevdu re jiyan dikin. Ê tabî di vi derê de demê ku mesela em bêjin berhemekî ku derdikeve gor yanî gorî ku malbatê ku hene pêwîstiyê xwe jê dibine û yê ku mesela em bêjin zêdetir jî jê derdikevin wana jî Ê tabî mesela em bêjin genim bê, ceh bê, ewnok bê, ewnîsk bê û her wekî dîtirê yê dîtirê mesela em bêjin bûna ku salek dîtirê radikine û yê dîtirê jî mesela em bêjin demê ku didine derve li qarşî wê tiştê ku di nava gund de nîne li qarşî wê tiştekî ku dîtirê em bêjin wisa dixîne nava gund de. Ne tenê dayik dikarin werine vê gundê na. Mesela eynî zeman de mesela jinê Keçikê ku xwendevan bin dikarin werin. Mesela em bêjin hindekî keçikê ku bikaribin xwe pêş bixînin dikarin werin. Jinê Kurd li kêlekê zilam şer kir, bi destekî qilêç rakir, destekê zarok xwedî kir, nefşekî nû ava kir, ciyana xwe hez kir.